Bi biryar û rastpartina Serok Mesûd Barzanî derman û pêdawîstiyên pizîşkî ji Herêma Kurdistanê ji bo Rojavayê Kurdistanê hatine şandin. Her wiha 4 birîndar gihiştin nexweşxaneyên Herêmê demjimêr 6 vê sibehê. Birîndarên ku vê sibehê gihiştin nexweşxaneya Tengavî û Hewarçûnê li bajarê Duhokê, Cemal Merwan Xelîl û Hêvîn Ebdirehman Fatimê û Kemal Hisso û Mihemed Zinar Fatimê yê temenê wî 4 hêvî ku jiyana xwe ji dest da. Kemal Histoyê ku bi dijwarî birîndar bibû hat veguhestin ji bo nexweşxaneya Azadî li bajarê Duhokê. Lê Cemal Merwan Xelîliyê ku di çavê xwe de birîndar hat, veguhestin ji bo nexweşxaneyeke hewlêr paytexta Herêma Kurdistanê û bavê wî ji aliyê xwe wiha ji Arkêre ragihand. هر دو يعني ريبري جي وان كسي جي هات بردرين خوشخانه جو سينور بكري اي بخوازي حالات زحمت به دريجير بكري وهرن سروي اساسي ام چار نخوش ام حولان دين هوليري باش الدكتور وكنت دكتور جدر بي بابي من دارك جوين قتينا حسبين بس قالوا كلمه درمانيه يعني او يوسين علاج البشريه وج ابا خنا كو كارم علاج ابا كو دارا بك خدي از يقيناكم بري يعني هريما ما دي مايا درمان بري تنني يلكي جيمن لهريما ما و يعني الجور ما بهيس بفر اشتغلين على ساج وان درمان ريكن يعني شي جوان لازم يعني وكيدين درمان وركيم قلكي جيمن Her wiha pizîşkekî Rojavayê Kurdistanê yê ku li Herêma Kurdistanê dimîne bihtir zanyarî dan kamîreya Arkê. Vê gavê çar birîndarê me hatine. Yek ji wan heyetayî xeter bû, wefat bû, zarok bû û deyka wî baş e vê gavê. û yê dî jî du cihêl bûn, yek ji wan emeliyat e, li emeliyata de ye û yê dî jî rêkirina xesta azadî. Hikûmeta me Kurdistanê vê gavê bi erkê xwe dibit. كدرمان كدكتور كخسته همي طبعا أباجي بريارة سروكة چه بریندار بین واجبی آنها بین چه لازمی بیان بکن و با درمان جی درمان ویگا و ریکرنه سوریه Necareyekiye ku Herêma Kurdistanê dilûdergehê xwe ji bo birîndarên Rojavayê Kurdistanê vedike. Her wiha her ji demekê derman û pêdawîstiyên pizîşkî dişîne û vê carê jî Herêma Kurdistanê amadebûna xwe ji şandina tîmên pizîşkî re diyar kir, eger pêwîst be. Şêrîn Kîlo Ark